Demidê Huseynê Qenc û Qeymeqamê Hemediyê Bavê Evdîk û Misqûfê dinyayê dibe yadê xuşavê. Ez Hesen, lawê Mihemê Emerê Cangîr, biroziyê Salhê Şirnexî. Ji xwe hetim wine bijî Salhê Şirnexî kes nizane. Mihemê Emerê Cangîr ji ez lawê Mihemê Emerê Cangîr ji bavê min ji Stirhon bîj bî. Stirhonê bavê min ji tedî bavê min rehmetî ji xwe Stirhon bîj bî hî zemanê ji berê de yê zonî yê zonî yê nû vî zemanî gelê nizanin. Nos nokin te dî. Û stirhonê bobê min ji xwedê cana welî ez ji guhê xwe digiham em welî ji xwe re em bijî bila ew ê diyo wan da nebe. Em bijî dewam dike ew ê diyo wî. Bobê min 1990 ji xwe jiyana xwe ji dest da li Edenê ji dest da Ceyhanê 1999 wê dê emrê xwedê ki bobê min em kiçik em hingî ez 15 14 15 salî bî bobê min emrê xwedê ki. Stirhon bobê min ji goyan Îstanbul bobê min te dûyî zemanê mana dîwan û ev televizyon û tişt û miş tune bîn. Stirhon gotin yanî mesela şaîr bî hema wî xwe got gel Stirhonê wî xwe ji hebîr gotin û yanî li belê televizyon tune bî derneketî ji berê televizyona. Ket teqayê de teqayê de vê dê kemir û caxiyê de bije. Vê dê şixulî emeklî bî û ji hema dema emeklî bî Çû wê di gua ma zê ji vê di çe çû Edenê li wê di ji xwe 5-6 heyv bû mosa wê di gel nema. Hema em çûyê wê di û nexweşî hema alî nexweşî dest da penceşê ya ji di vir nexweşî ya pîs bî. Alî 5-6 heyva da hema li wê di çi xweşî ji xwe xwe nedî hema li ma do doktor ve hema li wa 5-6 heyva da emrê xwe dikî. Bavê min Hî zemanê li bîjin em hingê ne em nehatî ser dinyayê zemanê xeloyê gotê şirne te dibî xelo çêbî bavê me û çûn mala xwe bo ki çûn Sûricê Urfayê. Wê dê deng bişî dest û pî kir û evê dikir. Dest min xwe bi bondê qasetê wî nime zehf bî. Dema evê ew diya şirne xwe paşiyê çêbirî hemî mo mal de hemî çû. Ev cem welî çend ew dîgiyê wî welî me hêliştî boşî hema em wan nime. Hebî hebî qasetê wî xwe hebîn zehfîn ji yanî li belê ma xwe bin hemî ma de nêzîkî 10-15 qasetê wî nime hebî û hemî dema ev qedeq kesa şirna ji tedî xwe bem heşt heyvo koçber biyem xwe din hû 5-6 qaset kê mayîn hema welî ew ewên dî ji welî ma mal de ma xwe bin. Nuh dengbîjî xwe heta ji beya 2018 ji ser hombîş min negot min îcol ew ê min de ji tune bî ji bo min bavê min xweyê dijin û ji bo min emrê Xwedê ki li Silûpya deştê emrê Xwedê ki em ji lê de taziyê bî roja paşiyê sê çar zelom hatin ji Iraqê hatin hatin taziya bavê min îco welî Pirs pismoyê me wekî moyê me pismoyê me ki gu gelo zorûgê me heme heme cogî kî kî ne kî jgir îco gu hevên hene welî ew dî ke îco wî jemo lê dê êkî ji derkevê Iraqê hotî gu hûn ji wey boy xwe hewe ji simon stir honor bijî me hemîş ku seyê xwe şirk kir me gu xwedî ti kesê dew soboyî bi me neroke yo moyê me neroke me seyê xwe şirk kir me Çunki heta hingê ji me negot. Pêcî welî mo oxlê me dew ew ê diyoyî. Min got wellahî dema hema tazî xilos bî ez hoti welî hîr min ji ji berê ji min goyê xwe dogê lê min negir yanî min ji xwe re nekir ew ê dî. Min got ez ji va ew ê diyo wa winda nakim em bila hema him pir ji bikî bila hema ew ê diyo wa hebe dengê û navê wa bila winda nebe em ji gê yan tişta em bikoyî bikî em ji gê bijî wikî. Denîso dema wê we got ez hatim min goyê xwe do bobê xwe mesela min li nivîsî min got bila hebije yanî yê bobê min wa tineyî. Ya moyê sali belkî ew yê ji nivîsî bî deftero wê hebî belkî niho ji hebin ew ê pismoyê me Sabrî bijî tê kurê moyê sali nivî heye lê bobê min tune yî min got ez ê nivîsî bila hebi bila holî hema sibehê em ji bimî bila hema wan dane be ew ê dîne îca ma hingî stir hono min goyî û me ew ê dî kî min ji nivîsî û me ez ji hêdî hêdî vêje ez hema welî xwe re bîje ji. Ev dengê boy min e ev stir honên heye wan genelîk ew egoyê xwe dige nivîsî me ew ji bila wan dane be. Ez were zû zanim. Ez pêvana ev ji ev çi bûye. Cembelî ye, Cembelî kurê mî heko ye. Ez pê zanim kurê ev Cembelî ye, Cembelî gel bêyî jev heşt. Ev ha mola bavê min, mola mêran ev jî Stirhon û rehmetî boy min e. Ev ya Siltan Canê Moyê Salih got. Yonî meş yonî ev strane bo min gotî min gotî ew dî neke kesê yonî gotî ev strane yonî wî xwe ew ev strane no bije jî yo wî xwe selefê soro bije bê strane. Her keskê goro miqamê xwe û ew dî xwe ayrî bû. Ev ev strane ev no bije ew ew berî ser jara no jara. Ama ez goro xwe nedîsî. Ez xwe ew metran bîsa ew mîşte. Xwedê dîrok kilomên he windane bi boş e. Ev tiştên zemanê ji berê ne ew diyên me ji berê windane bi boş e. Mesela he he bi bê ziman û kultura me û kevn û ew dî de yanî tişti boş e ew dî. Ji berê min got bila windane be ev kultura me û ew diya me û kevn deng bijî. Te dî zeman bavê min ji ev strana he çêkiye yo milê Mêrdîn e yo Hesenê Qencû û Ehmed Türk yo ew diya de çêbirî. Wela jêre li dibê hadî xûşa vêla di nav şayê qaxetika nivîsandî şandiye ji Hiseynê Qenc û Qeymiqamê Himêdiyê bavê Evdîko Misqûfê dinyayê. Dibê laş min re were rayê were rayê de min ê dengê xwe lê kiriye eskerê Xirisan û Tatan û 1700 malê Şamaran û Bedwayê. Belê Xwedê vê sipê eskerê min dimeşî miqamî avî çemayê hesab ji eskerê min re nîne miqamê nebatê ser rûyê erdayê. Wela min ê li gereş ku nakine çemê wazirganî vedane li girê şorayê tamam ji bona temahiya dinyayê. Wela wemê herî se serê birayên paşa kekê gulçînê siwarê qenyayê de emê serê wî jêkî konî bixetînî jê dernin cihûrê espayê jê çêkî semerî dewayê Desê edu emana Xwedê bike liya we jûr de vegera we zê te bikime mezinî qezayê. Xey. Xeylê Demidê Hiseynê Qenc û Qeymiqamê Himêdiyê Bavê Evdîko Misqofê dinyayê. Wela rahiştiye qaxetê da destê pîreka xwe got hermet bimeyzîne vê qaxetê qaxeda dî xuşa vê ladin hemşayê ê. Wela heçî pîreka Hiseynê Qenc û êj begewa tê dûra Diyabekiriyayê. Dibê ya Hiseynê Qenc û ez ê hingî di eyşînim na eyşînim vê qaxetê biriye hişma ereban û kurdayê ê. Belê Xwedê wezê pîrekim vê sipê wez qebûl nakim tanê dinyayê de heger î û ti vê şadî xuşa vê ladin hemşayê re bê rayê Desê ehd û emana Xwedê bi wezê ji qarê te bi çi bikim kûçik û şivan û gavanê şamaran û bedwayê.